Tevî dorpêça li ser taxa Şêx Masûd a bajarê Helebê ku ji dema rejîma berê û ta niha tê meşandin, Navenda Heyva Sor a Kurd ji bo hemû beşên civakê xizmetên bijîşkî û mirovî yên bêpere pêşkêş dike. Di navendê de klînîkên sereke û girîng hene, ji wan beşa aliyên protez ku xizmetên xwe pêşkêşî birîndarên şer û sêvîlên ku ji ber şer û qezayan lingê xwe winda kirine dike. Endamê beşa aliyên protez a Heyva Sor a Kurd Rênas Hennan ji kamêraya Rojava TV re behsa xebatên beşa xwe kir û got ew aliyên ji nexweşan re pêwîst bi destên xwe çêdikin. Te mustefîd tê cem me meselen merhehilê wê em dişerehînin tê cem me meselen qiyosê wî digirin cezmûr taban em vê destpêkê em fehs dikin cezmûrê wî selîm e ti xeleyê meselen ti mişkile tine nivê re em ê qiyosê wî bigirin em wexta qiyosê wî digirin bi capsînê taban em digirin piştî wê meselen em capsînê jî sebî çi dikin em disabînin poşê em nehet dikin meselen gur qiyosê lingê wî yekê tom derê yanî milîm nomeşik kêm zêde bibê Gi milîmê wê kêm zêde bî, mustefîd nikane pê bimeşê. Yekê tam yanê doxir bê. Taban piştî wê merhelê nehtê jî em ê wînin em tînin sab dikin. Merhelê sab bê jî heye, tê de meselen rêzîn heye, karbon heye, bûdirê tecmîd heye, bûdirê telwîn heye, wek bûdirê telwîn vê re dibêjin û şebê der tiştî wan heye ew re edî teref gîne. Piştî wê taban me teref saban me xelas kir em ê darxin cebsîn jî çi der tê. Cebsîn jî çi darket em ê bibin ser hefê. Em ê gor lingê wî meselen orta çû xwestî em ê hef kin. Piştî hefê em ê terkîbê ling tek bikin. Em dirayke bînin û mustefîd tê. Mustefîd wextê got tê dimeşê orta mişkile der vê re hebin meselen ku derê vê re dêşê nêşê meselen pêş doyê şîn doyê ew gî eyor dibin em gî eyor dikin. Eyorê gêndî jî dete edeptire ye edeptir do eyor dibe. Rênas Hennan behsa zehmetiyên ku rastî wan tê jî kir û anî ziman ku yek ji zehmetiyan nederbaskirina materyalên çêkirinê ji hêla bendên kontrolê yên li derdora taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ye. Wekî vê sûrem li derê Helebê zehmetî heye. Zehmetî mesela noku di mewado de mewad gî ji derve tên. Mesela noku ji merkezê me yê esosî tên ê Qamişlê. Li wir jî noku rêk mesela berê rejîm bî. Rejîmê firqê çwarê yên mumkîn milet giştî jî zanê tişt bar nedidan û giştî jî darîbe lê dixistin muxalef darîbe bî. Ê wek noko jî fesaîl derene dîsa hew jî pirsgirêkek pir me kine ji me re ne. Wek ê sûr li derê derfet Em pir dikişînin hetanî meselen ge tişt tê gihînê cem e. Niha meselen em vi derê zehmetî dikişînin em pir dikişînin milewî meselen silîkon in meselen teref bê rêzîn bê dermanan der tiştî wene mewada em pir dikişînin û teb'an li vi derê hêva sûr kurdî jî em belaş dirakbînin yanî tewî ye eva emelekî tewî ye. Rojane bi sedan welatiyên taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê serî li navenda Heyva Sor a Kurd didin û ji xizmetên wê sûdê werdigirin. Tevî derfetên kêm, karmendên navendê ji bo piştgiriya civakê her tiştê ku ji destê wan tê ji welatiyan re dabîn dikin.